Geli bira îro ez bi Kurtî ez ê bibêjim em Partîka İslamî em hatine gundê we. Emma em viya dibêjin wî jî ji me bawer bikin û baş bizabin di gunda tu ferqa tu keskî li ba me tune ye. Hûn temam birayê me ne, hûn temam xuyê me ne, hûn temam hevalê me ne. Hûn temam xuşkê me ne, hûn temam dayîkê me ne. Gelî bira ecwara viya dibêm îro partiya me dehe meqsed û amacê wê hene. Yek jê ji bo dînê vî milletî xebat û xizmetê bike, yê didiya jî ji bo dunya vî milletî xebat û xizmetê bike. Yani ev ku em du duayê Xuda dibêjin ya Rabbî kîjan ji dîn û dunya me ra bi xêr ve tu wî bikî. Ji bo vê dua we em jî Partiyeka İslamî me ava kiriye ji bo dînê vî milletî em xebat û xizmet bikin û ji bo dunya vî milletî. Ji bo dînê vî milletî îro bi derneka, bi medresa, bi camiya, bi kîtaba û bi weaz û bi nesîhetê em ketine rê. Dirêj xwe nakim ev bû mixwaz ku ez selavekî bidin we û dua ji we re bikim. Yalnız ez ê vî tiştê hanêkayî jî bibêjim û em ê birêkevin. Ev partiya hanêkahî partiya hür dava partîsî, partiya doza azad. Partîka wisane partiya ku dawa insana dike bi bar hurriyetê ve, bi bal edaletê ve, bi bal xweşiyê ve. Divê werin em ji bin koletiya hevûdinê derên, werin em ji bin emrê hevûdinêkayî derên, werin em ji binê teed û eziyetê hevûdinêkayî derên, werin em bikevin binê emrê Rabbê xwe, em azad bibin, em hur bibin û eva didiya jî divê werin em ji nava xwe û em ji merivê xwe ji xelqê xwe dengê xwe bidinêkê, ray û oya xwe bidinêkê wî bikin serok û mezin ji xwe ra. Ji bo sibêro em karibin bi milê wî girin, bi goy wî girin, hesab û kîtab jê bipirsin.